Slav roz bankivitkum te başın selamet nedeniz anam internetten al dervame. Acayip trafik ki heye uzanın ana lütkeya fikriye le Cenevre le Cenevre'ye ve dere hammi yani trafik serubun biye tüsiret kabitten vakti kutfa diye. Velhasıl anha ravşa kamtedane gelek dramatike. Çen nuçe hene hema jwara peşkeş bikim hevanno numan kurtulmuş dişten balkeşti bece. Eğer balavel bral serbe internet tamam dimene me xoşe yani. Teretke nake, teretke bese. Em tişteki pir mezin nagerin. Kaz manşeta xabirimden nimser ekranı hevanno. Malava ava gelek spas tıkmış bu alakawe mun her hebin. Hakikaten ez minnetari hevale xame. Vekiden îro di derbarê Qesedê de nûçeyek heye. Da ihtimal heye şervanên Qesedê li hember Hizbullahê şer bikin mesela. Yani hêz û quvweta Amerîkayê heye Kurdan bixe nava şerekî ji bo menfaetê xwe. Deka hûn bibêjin. İran heye. Rêxistin û tevgerên nêzê Îranê hene. Hizbullaha Lübnanê heye. İsraîl, Amerîka naxwazin ew li wê derê hebin. Gelo colanî wê şer bike yên Qesedê. Li ser vê nûçeyek me heye hevanno. Eger balavel ser be hema eve. Anha 1300 şervanên Qesedê ji Qamişlo ketine rê çûne El-Nabk. El-Nabk tabîtaxekî Şamê lê nêzîkê Lübnanê ye. Evana hemî em ê bi hevalara pêşkeş bikin hevanno. Anha em cî bidin Numan Kurtulmuş Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş li ser pêvajoya çareseriyê daxuyaniyekê daye Kurtulmuş destnîşan kir ku rapora komîsyonê ya ku beriyan ha li parlamentoyê hatiye amadekirin wekî nexşareyekê ye, wekî xerîteyekê ye. Wî bang kir ku beriya parlamento bikeve betlaneyê, bikeve tetîlê divê serarastkirinên yasayî ên pêwîst çi îcab dike werin derxistin, werin temam kirin. Divê were tespîtkirin ku rêxistina terorê mesela hêjî rêxistina terorê dibêje ya. Vana hakikaten ecayîbin ya. Divê were tespîtkirin ku rêxistina terorê çekê xwe bi temamî daniye, xwe fesih kiriye. Eleviyekê de jî divê li parlamentoyê serarastkirinên yasayî ên pêwîst bêne derxistin. Bila bibe em vê imkanê, vê derfetê, vê firsendê ji dest berne. Firsenda çi ye? Balê dikişîne ser û aloziya la Rojda navê. Yani rêveberên dewleta Tirkiyeyê Kurdan vê gavê navêjin. Ji bo xatirê Kurdan ne acereyekê wisa. Tamamen ji bo menfaetê xwe, ji bo ku kontrola xwe, ji bo vê. Divê ev hewaya erênî ya ku Tirkiye bi dest xistiye bi lez yani bigêje encamê. Kurtulmuş diyar kir ku divê baweriyê de ye ku divê pêvajo were lezkirin. Di rewşekê wisa de Rojda navîn ev qasê dibe di nava guherîn û veguhernî de ye, di nava aloziyekê de ye, ev divê firsendekî pir mezin ketiye destê me, divê em vê firsendê ji dest bernedin. Ji ber vê yekê divê ev kar di demekî herî kin de acîlen bigêje encamê. Ya taktikekî pir ecêb kiriye CHP lê AKP'nin ji ev taktik serê xwe nagire. Taktik çi ye? Aniha alîgirên Özgür Özel dixwazin acîlen biçin kongre. Ne? Kongre erokatî ji nû were helbijartin. Ji bo ku çê bibe divê endamê meclîsa CHP hejmara wan kêm bibe. Acîlen îstîfa kir ku Kemal Kılıçdaroğlu mecbur bimîne biçe kongre pêk bîne. Bingeha maddeya çareknameya CHP hatiye avêtin. Li gorî rêzikname yani tüzûgê eger hejmara endamê meclîsa partiyê bikevin binê çil kesî ji sisyan dudiyan kêmtir bibe divê partî di nava 4-5 rojan de biçe kongreya awê. Na 45 rojan ne? Di nava 45 rojan de biçe kongreya awê. Rêziknameya CHP çi dibêje di maddeya 24 min ya wê tüzûkê de
ciyên vala yên di meclîsa partiyê de bi rêzê bi endamên yedek tên dagirtin. Piştî ku bang li hemû endamên yedek hate kirin eger hêjmar ji sisiyan du paran hêjmara giştî kêmtir be, serokê giştî mecbûr e ji bo hilbijartina meclîsa partiya nû di nava 45 rojan de bangê kongre bike. 45 roj çima mühim e hevan nû? 45 roj hema kelimeyekî bêjim. Eger CHP di nava 45 rojan de neçe kongre xwe pêk neyne, heqê xwe tevlîbûna hilbijartinan wenda dike. Çünkü li gorî yasayên Tirkiye partiyekî di 6 salan de mecbûr e kongreyekî pêk bîne. CHP di sala 2020 de kongre pêkanî, 2023 de pêkanî, ya sala 2023 hat betal kirin ji aliyê mehkema AKP ve çi bû 25 tîrmehê 2020 herî da wî kongre pêkanî. Tê çi manê? 6 sal, di nava 6 salan de yani beriya 25 tîrmehê mecbûr e kongreye gidin pêk bîne ji bo tevlî hilbijartinan. Bu. Ne bu. Dî nabe yani. Yani dengê mij nayê we. Xwedê îdare bikin yani. Ez hema adî jî bixwînim. Ew tişta ku gava din bijwara got Serokkomarê Sûriye Ehmed El-Şara ji bo lûtkeya G7 ya li Fransayê ku nêzê Cenevre ye û her wiha ji bo lûtkeya NATOyê ya li Tirkiye hatiye vexwendin. Lê ew beşdarê lûtkeya G7 nabe. Lê diçe a NATOyê naçe a NATOyê nekevşe. Hate zanîn ku di çarşîveya lûtkeya NATOyê de ihtimal heye ku Ehmed El-Şara û Serokê Amerîkayê dan bibînin. Ehmed El-Şara hîn li ser beşdarbûna xwe biryara dawî nedaye. Cî û dudiyan ya grûpa helatê G7 ê dewlemendê cîhanê hevdê hezîrana 2026 viyan lê bin afxara Fransayê bin li ber Cenevrê daye. Yani li Cenevrê çêdibe wisa niha ve tedbîr hatine girtin, meşê kirin, anarşîst bajêr tamamen serokê. Divê lûtkê de ku Fransayê rêveberên Kanada, İtalya, Japonya, Britanya, Amerîka û yêjivin rêveberan wan hene tabî divê lûtkê de mijelehî aborî ê jeopolitîk NATOyê jî wê rojên 7 û 8 tîrmêya 2026 li Enqereyê çêbibe li paytexta Tirkiye. Piştî lûtkeya Stenbolê ya sala 2004 evce Tirkiye mazûvaniya yekî bi vî şeklî dike. Hevano ez tên ku gava din miştû ji mijmara yani 1300 şervanê çima tune Şamê. The national context kovarekê İngilîziye cih daye lêkolînekî bi vî şeklî ji herêma xwe dûr li nêzê Lübnan di mijara entegrasyona Sûriye qesedê û pêşketinekê giring çêbû lîweya Qamişlo dibe. Tamam. Ku bi tevahî ji şervanên qesedê pêk de hêjmara wan nêzîkî 1300 de ji bo dewriyekî perwerde rehabilitasyonê ya 21 rojan ji bo kampa askerî ya Elbank Elnamk li gundewarê Şamê hate veguhestin. Yani çûne li wê derê bicîbûne. Ev kampa askerî ya Elnabke baregeheke askerî ye. Mînakeke giring heye şervanên biyanî yên Özbek berê ku li herêma Quseyr li rojava Himsê werin bicîkirin ew jî çûbûn wê baregehê çûbûn Elnebke perwerdehiya entegrasyonê dîtibûn. Di demên damiyê de jî hin ji şervanên Özbek li dijî entegrasyonê derketine anha li ber xwe didin naxwazin entegre bibin. Ew jî beriya niha çûne Elnebke li wê derê êdî tevlî entegrasyonê bibûn qismekî wan ji niha li dij derdikevin. Ji niha qesede çûye ciyê wan. Niha dibe çi xwendina muhtemeltir ew e ku çima yani Elnebke hilbijartine dibe evaya ne ji ber meseleyên lojîstîkê ne meseleyekî operasyonere wekî navenda perwerdeyiyê ya sereke ya herî nêz ya Şamê ye ev cih giraniyekê sembolîk hildigire bicîkirina lîweyekê ku ji aliyê qesedê vetê nişte cihkirin û li Qamişloyê ji bo perwerdeyiyê li nêzê paytextê ev jî
çima dibe mesajeki giringe ji bo Ahmed Elşar. Çima mesajeki giringe yani sinyaleke ji ber ku êdî entegrasyona qesedê tê wateya tevlîbûna nava avaniyekê fermandariya artêşa navendî ya Sûriye. Yani eger qesede rabû be ji Şamê 1300 şervanê xwe girtibe çûbe heta Şamê ji Qamişlo çûbe heta Şamê nêzê Lübnanê ve ya tê wê manê ku ew biryardariya wan nîşan dide. Yani sedî set entegrê artêşa Sûriye dibin ve ya mesajekî pir vekiriye ji bo El Şara. Ji ber ku êdî entegrasyona qesedê tê wateya tevlîbûna nava avaniyekî fermî ya artêşa navendiya Sûriye. Yani êdî qesede dibêje ez ne berdewamiya rêxistinekî xweser ê Bakur Rojdatê Sûriye. Erdnîgarî veguh hestin demekî dirêj di nava xetên herî hasas ê danûstandina entegrasyonê dane. Yani qesedê li ber xwe dabû ji bo di meseleyê entegrasyonê de yani em herema xwe diparêzin em ê li herema xwe bin halbikî mesela li Hesekê jî navendên perwerdeyî hene li wê derê dikar û bimana lê way çûne Şamê. Tirsa Kurdan ew e ku şervanê wan li dervê menfaetê wan werin şerkirin. Yani bidin şerkirin ne ji bo menfaetê Kurdan ji bo menfaetê milletê din. Hevaya tirsa Kurdan e. Qesede vê yekî baş dizan. Amerika zarezara Amerikayê heta Kurdan sûcbar dike. Dibe min çek û silah dan Kurdên İranê silahê min dizîn nedan milletê İranê. Halbuki tiştekî wisa tune tamamen vir û dere we. Tabii di mesela Sûriye'de jî dibe em nîvê rê de mane. Dibe wan ji bo menfaetê me şer neke. Dibe me ji wan re got ji bo li hember Hizbullahê şer bikin. Dibe wan şer nekir. El Şara qebûl kiriye dibe li hember Hizbullahê şer bike. Werhasıl rewşekî wisa heye. Niha bila tirsa Kurdan tune be şervanên qesedê eger ne ji bo menfaetê Kurda be daxilê nava tu şerekî nabin. Yani via ez zanim. Ji bo menfaetê Kurdan ji bo parastina Kurdan ancak daxilê nava şeran dibin eger şer çêbe. Lê em zanin niha derdora gundewarên Kobanî problem hene. Hêz û quwetên Kobanî, lawên Kobanî ji rewşê nerazî ne. Evan ez didomînim yani dibêje ev çûna qesedê ya Şamê mesajekî giring e ji bo El Şara ji ber ku êdî entegrasyona qesedê bawekî vekirî tê mana tevlîbûna nava artêşe. Digel vê yekê meseleya Hizbullahê heye dibe beriya niha di nava derdorên Kurdî de pir hate axaftin ku Amerîkayê pêşniyaz li qesedê kiriye tevlî operasyonên li dijî komên çekdar yên İranî bibe. Yani komên çekdar yên girêdayê İranê. Li hember wan şer bike. Ji qesedê hatiye xwestin. Heta li hember İranê li hember Hizbullahê şer bike. Amerika wextê ku tam bersiva xwe girtiye qesedê bi zimanekî vekirî zelal ji Amerîkayê re gotiye na. Em li Rojavayê Kurda dijî Daişê şer dikin ancak ji bo êrişê me bike em êrişê wan dikin. Kî were êrişê me bikin li welatê xelkê em nabin hêzeke em müdahale kes Amerika mesfe xizna bera xwe qesedê û çû berê xwe da Şamê. Ahmed El Jolani ara Jolani Arabistana Suudî bi rojan bi tevlîbûna telefonê ya Tayyip Erdogan bi tevlîbûna Tom Barak bi tevlîbûna Donald Trump wextê ku hat Arabistana Suudî Ahmed El Şara ji davet kirin kurikê Salman heye kurikê Arabistana Suudî çi te we hemî zû bene ew vana anîn Ahmed El Şara bi Donald Trump da nas kirin çi soz îcab dikir Donald Trump jê girt pir derbas nebû Donald Trump Ahmed El
şara û her tiştê pêda qebûl kirin. Paşê çi bû? İdî qesede ji çavê Amerîkayê derket. Heta îro hat. Îja niha wî rojê Donald Trump derketiye dibêje Ahmed el-Şara hazir e li hember Hizbullaha Lübnanê şer bike. Lê rastî newse ye van. Rastî newse ye. Mesela beşdarbûna rastiya Sûriye di şerê li dijî Hizbullahê de yani hem zehmet e hatta nemümkün e risk pir zêde tehdit hene li hember Heteşê, li hember artêşa Sûriyê, li hember Colanî kî tehdit dike torên milîsên Iraqî hene. Hêzên Sünnî jî hene. Tehdit dikin. Colanî weke xıyanetkar dibînin. Di vê kaosa rojdata navîn de Ahmed el-Şara artêşa xwe nikare bigire here bikeve Lübnanê li hember Hizbullahê şer bike. Yani daxwaza Trump naye cî. Ya lewma jî dibe ji ber rewşa xwe ya nazik Ahmed el-Şara nikare artêşa xwe bişîne nava şerê Lübnanê. Şervanê Qesedê xeta wan diyar e ew kesên ku ji bo veguhestinê sîwarê otopîzan bûne vayê ez nabêjim vayê ew ê dibêje malper dibêje malpera ku mijwara bes kir şervanê Qesedê dibe xeta wan diyar e ev ne însanê ji rêzê ne ew kesên ku ji bo veguhestinê sîwarê otopîzan bûne sloganê wan dibe alîgirê PKK û Abdullah Öcalan in heta di nava stranekî wan de dibe û gotibû rêberê me PKK ye û stranekî wanê meşhûr heye yani ew dilsozê rêxistinekî ne rêxistinekî wisa ye rêxistinekî îdeolojîk e şoreşgerî ye şervanên girêdayî vê rêxistinê bi tena serê xwe şer nakin ancak li gorî talîmata rêxistina xwe dikevin nava hereketê veya kovar dibêje malper dibêje ez nabêjim niha dibe çend senaryo hene mirov dikare qal bike ev ciyê ku lê perwerdeyî tê çêkirin 1300 şervanê Qesedê ciyekî pir stratejîk e girîng e Sûriye çend tesîsên wekev ê ku ji hêla erdnîgarî ve nêzîkê ciyê ku lîwayên Qesedê lê ne di nav de Hesekê jî heye Helebê heye li wê derê aniha dixebitîne wan tesîsên eskerî li Helebê jî heye Hesekê jî heye niha çima şervanê Qesedê nebirin Helebê nebirin Hesekê birin heta Şamê bi hezaran kilometre dûr El Nabk li kembera Qelemunê ye nêzîkê sînorê Lübnanê ye korîdorekê di rojên dawiyê de li nêzî geliyê Beqa ye geliyê Beka vadîsî zaten Kurd pir bi nas dikin tamam mı korîdorekî nêzîkî wê derê ye Hizbullah hebûneke operasyonî ya girîng li wê derê diparêze kombûneke girîngê artêşa Sûriyê li derdora wê derê heye yani hem Hizbullah xuya dike hem artêşa Sûriyê li wan deran heye pir balkêş e ku beriya çend rojan Donald Trump jî diyar kiribû ku Sûriye amade ye li hember Hizbullahê şer bike pirsa esas ev e gelo hêzên Kurd yên girêdayî Qesedê wê li gorî gotina Trump bikeve nava hereketê yan na ew ê li hember Hizbullahê bikevin nava şerekî muhtemel yan na Trump ew ê bersiva xwe bibîne ez bar dikim bersiva wana hemî diyar şervanê Qesedê tê zanîn biryara wan niha tişta komîk ew bû ev hema bigire du mehin henkî şerê İsrail û Amerîkayê li hember Îranê dest pê kiriye Donald Trump her carî derdikeve dibêje Kurdan sîlehê me diziye Kurdan sîlehê me diziye ya Kurdan sîlehê me diziye niha me ji qedepê Îranê pirsî me ji yenekî jî pirsî me ji pejakî jî pirsî ya divê tiştekî wisa tune tobe be me guleyekî Amerîka jî negirtiye tiştekî wisa tune ye derê we Donald Trump çima ev iftira xistûyê me em nizan ji îro jî hatiye dibe xeyalê min şikestiye pêşiya çapemeniyê way dibe ez nîvê rêda hatime hîştim
Ez bawerî bi Kurdan nayînim. Ev xıyanet e. Çewa awqasa divê me qîmet da Kurda, Kurd jî em nîvê rêda hîştin. Normal me çek û sîlah dabû wana ji bo ku bigînin milletê Îranê şer bikin li hemer dewleta xwe. Ya Donald Trump hakikaten xurif ye. Xwe re dikeve nava nakokiyê. Dibêje dewleta Îranê ew qasa zalim e, milletê wî nikare bikeve nava meşû mîtîngan. Çünkü milletê xwe dide ber guleyan. Divê bi hezara insan hatin kuştin. Ha rast e, rast e. Tiştî dibêje rast e. Bi hezara insan hatin qetil kirin ji ber vê yekî millet nikare bikeve nava hereketê. Madem millet nikare bikeve nava hereketê, tu çima çekû sîlah dişînî û çima îftira li Kurdan dikî? Ey Donald Trump, yek jî tu wekî dewletekî me heqê te heye, tu rabî daxilê nava meselê navxeyê dewletekî wî milletê wî li hemer dewlet rakî ser xuya hem jî alenen. Yani jalî kanûnî ve ez bawer nakim heqî be. Her çend di nava tekiliya dewletan de anarşîzm hebe jî, yani hukuk tune tamamen kaos heye, anarşîzm heye. Tu devletekî ser ne devletekî dira tune yasa tune lê dîsa jî Amerika nikare bawekî vekirî bibêje mixwestî ez milletê Îranê li hember Îranê bikarbînim. Hevan nû ez bawer dikim ew qas besê interneta me de problem heye. Eğer mesele giring mutlaka hene hat tamam. Muhakkak meselenin giring hene tiştekî hebe ji xwe re radiginim ama interneta me zayıf e ancak ji min ew qas xatirê we silav rêz hevan me.